Belê temaşevanên hêja her îro Serok Berzanî li gel Serokê Hoza Şemer li Sûriyê Şêx Humêdî Deham El Hadî Rêberê Hoza Şemer li Sûriyê civiya bû dembaş Rêzdar Şêx Humêdî Deham El Hadî bi xêratî Kurdistan 24 dixwazim bizanibim armanca seredana we bo Herêma Kurdistanê û civîna we li gel Serok Berzanî çi babet girtin dest? Belê armanca serdanê ew bû ku ku em dibêjin dîtin bû nek siyasî bû weko Kurdistan Piştî 17 salan me dît û û dîtina Serok Barzanî gelek giring bû û ne ji bo ku helwestek wî ya taybet heye. Bi vê yekê jî Serok Barzanî me gotûbêj kir li ser navçeyê ku ew jî giringiyeke zêde dide navçeyê û li Sûriye û Iraqê bi serî de jî Serok Barzanî ku bi hêzî di rojhilata di navçeyê de rola wî heye. Belê di civîna we de li gel Serok Barzanî pirsgirekên li Rojavayê Kurdistanê û awayên çareserkirina wan hate behskirin. Belê bi awayekî kurt ku dem gelek giring bû ku ku rewşeke aştî û biratî û xoşewîstî ji bo bi dawayanîna aloziyan yên yên partîtî û yên civakî û yên siyasî ku ew nakokî jî hebûn bi danûstandinan bi diyalogê tê çareserkirin ku kesên mezin navçeyên hene ku van aloziyan bi dawî bibînin ku em ji dûrî xwînê û şer bin. Min dixwest ez bizanibim dîtina we li ser wekî Hoza Şemer. Li ser çareserkirina pirsa Sûriye, pirsa Rojhilatê Firatê çi ye? Belê. Û tu çi dixwazî ji vê yekê? Belê min dixwest ez dîtina Hoza Şemer li ser çareserkirina pirsa li Rojhilatî Firatê çawa dikarî were çareserkirin bîr û raya we çi ye? Belê ku em dibînin ku niyet zelal bibin û hemû alî van aloziyan bi dawî bin dê bi dawî bibe. Şêx min dixwest ez dîtina we li ser danûstandinên Çima bi dawî nayê? Belê. Belê, belê. Şêx min dixwest ez dîtina we li ser danûstandinên yekrêziya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bizanibim. Belê em hêvî dikin ku em serkeftinê jê re dixwazin û divê bi ser keve jî û divê ji her du aliyan ji hemû aliyan hevdû qebûl bikin û divê jî ku vê rewşê baş têbigihin ku rewş rê nade ku xwîn hebe û dawiya wê tune be. Şêx pêwendiyê we li gel aliyên Kurdî di çi astê de ne? Belê bi hemiyan re baş in û em dibînin jî ku em mewaneta me jî li wan heye ku bersiva wan jî ji me re baş e. Şêx her wiha di dema dawî de problem na hin problemê ku li Hesekê li Qamişlo rûdan hebûn. Rêveberiya Xweser dibêje rejîm dixwaze fitneyê bike eşîrên Ereb li dijî me rabike. Wekî Hoza Şemer li vê rewşê hûn çawa temaşe dikin? Belê em dijî fitneyê ne. Piştî ku deh sala me fitne dît û me gelek qurbanî jî da. Şêx min dixwest ez bizanibim peywendiya we weke Hoza Şemer jî li ser erdê li gel hêzên hevpeymanan li gel Amerîka çawa ye? Belê em nabêjin ku peywendî yan jî civîn li navbera me çêdibin. Em nika em nikarin bêjin peywendî lê belê bi hevdîtin in. Belê gelek spas bo te Şêx Humêdî de Hamel Hadî Serokê Hoza Şemer. Ne wek peywendiyan e. Belê gelek spas bo te Şêx Humêdî de Hamel Hadî Serokê Hoza Şemer ku mêvanê me yê Kurdistan 24. حياك الله شكرا لكم يا اخي.